سوريا في ظل حكومة انتقالية جلها من هيئة تحرير الشام. Sûriye di bin rêveberiya hikûmeteke veguhêz de ye ku piraniya wê ji Desteya Tehrîr Şam e. Di çarçoveya van hemû guhertinan de dîmena giştî li Sûriye aloz e. Geşedanên bi lezûbez rû didin, lê kêşe û teheddayên mezin hene ji bo bidestxistina aramiyeke berfireh. Ji wan mijara nivîsandina destûrê, lidarxistina hilbijartinan û nûneratiya hemû pêkhateyan di Sûriyeya nû de. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê ji Şamê, berdevkê Rêveberiya Karûbarê Siyasî li Sûriye Ubeyda Ernaût mêvanê me ye. Birêz Ubeyda spas ji bo te, tu mêvanê Rûdawê ye. Em ji vê pirsê dest pê bikin. Hûn bi xêr hatin. Spas. Dema hikûmeta niha ya veguhêz sê meh in. Gelo dê di vê heyamê de komîteyên nivîsandina destûrê bêne avakirin? تحية لكم ولجميع المشاهدين الكرام. شكرا. نقول بعد دخول دمشق انتهى نظام الأسد إلى غير رجعة. Silav li we û hemû temaşevanên hêja. Piştî derbasbûna Dîmeşqê rejîma Esed bi dawî hat û êdî venagere. Şoreşa Sûriyê bi ser ket û Sûriye derbasî qonaxeke nû bû ku navnîşana vê qonaxê dewleta yasa, sazî û dadperweriyê ye. Dewleta saziyên ku xizmeta welatiyên Sûriyê dike û bi berpirsyaretî û bi erkê xwe bi temamî radibe. Dewleta yasayê ku ti kes her çiqas post û pileyên xwe bilind be jî nikare yasayê derbas bike û nikare bi serdestî bi xelkê Sûriyê re tev bigere. Weke ku bêjî Sûriyê mezreheya wî be. Weke çawa rejîma Esed berê wisa bû. Her wiha dewleta azadî û rûmetê ye ku azadî û rûmeta ji hemwelatiyê Sûriyê hatibû standin vegerîne. Di rojên destpêkê de piştî rizgarkirina Dîmeşqê civînek di navbera wezîrên rejîmê û wezîrên şoreşê di hikûmeta Enqazê de ji bo veguhestina deselatê û destpêkirina qonaxa birêvebirina kar hat kirin. Lê li ser asta yasadanînê wê komîteyek ji pisporên di warê karûbarên yasayî û destûrî de bê pêkanîn ku Sûrî bin, bi ezmûn bin, welatparêzî û coşa xwe ya şoreşgerî naskirî bin. Ev komîte wê destûrê ji nû ve binirxîne û sererast bikin. سيقومون بإعادة النظر في الدستور وإجراء التعديلات. Wê kengî ev komîte bêne pêkanîn? ستشكل يعني الآن هي مرحلة مرحلة وضع معايير لاختيار هذه الشخصيات. Wê bên pêkanîn. Niha qonaxa danîna pêveran bo hilbijartina wan kesan e. Hûn dizanin em behsa destûrê dikin. Em behsa karekî dikin ku bandora xwe li ser awayê Sûriya pêşerojê dike. Ji ber wê divê lênerîn û girîngiyeke zêde bi hilbijartina van kesayetan hebe ku me bigihîne berhemanîna şêweyekî nû ku li gel çanda gelê Sûriyê bigunce û pêkhateyên li Sûriyê li ber çavan bigire û li hevhatina Sûriyê bi derdora xwe ya herêmî û navdewletî re pêk bîne. تناغم سوريا وانسجامها مع واقعها ومحيطها الإقليمي والدولي. حسب مناقشات Li gor gotûbêjên we yên navxweyî û digel welatan û Netewên Yekbûyî de dê kengî hilbijartin bêne kirin. هذا الأمر من المبكر الحديث عنه. Hîna zû ye ku li ser vê mijarê bê axaftin. Divê piştî pêkanîna komîteya destûrî em demê bidin. Ji bo ku ev komîte car din li destûrê binere û sererastkirinan bike. Ev pirs gelekî hestiyar e û divê dema xwe bibe û divê em dema pêwîst bidin wan heta ku di navbera xwe de xwendinê ji vê pirsê re bikin heta bi encamekê derkevin ku armanc û daxwazên gelê Sûriyê bi cih bînin. بالنتيجة تحقق طموحات وتطلعات الشعب السوري. Birêz Ubeyda, beriya rûxandina rejîmê li Sûriyê çar rêveberiyên cuda hebûn. Wê çawa ev hemû rêveberî bêne komkirin? يتم تجميع كل هذه الإدارات. Mebesta te bi durustî çi ye? Ev rêveberî çi ne? حكومة النظام Hikûmeta rejîmê hebû, hikûmeta Enqaz, hikûmeta Demkî, rêveberiya xweser ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. نحن الآن نتكلم عن خريطة سورية كاملة. Em niha behsa nexşeya tevahî ya Sûriyê dikin. Em qebûl nakin ku ti perçeyeke ji Sûriyê ji Sûriyê bê veqetandin. Her wiha em razî nabin û qebûl jî nakin ku ti perçeyeke axa Sûriyê li dervê deselata hikûmeta niha ya li Dîmeşqê hebe. Ji ber vê yekê wê Sûriyeyeke yekbûyî hebe û wê yek hikûmet hebe. Ew jî hikûmetek ku piştî qonaxeke nêzîk bê pêkanîn. بعد مرحلة قريبة. الكرد هم القومية الثانية في سوريا. Kurd neteweya duyem in li Sûriyê. Çima hikûmeta veguhêz bê şêwra bi Kurdan û nûneratiya Kurdan di hikûmeta veguhêz de hate avakirin? نحن ننظر إلى أي مكون من مكونات الشعب السوري على أنه شريك لنا في الوطن، شريك لنا في البناء. Em li her pêkhateyekê ji pêkhateya gelê Sûriyê weke hevbeşên xwe li welat dinerin. Her wiha hevbeşên me di avakirinê de. Kurd di serdema rejîma Esed de ji piraniya mafên xwe bêpar bûn. Lê em wiha li wan dinerin ku mafê wan heye û divê li wan bê vegerandin weke her pêkhateyeke din ji pêkhateyên gelê Sûriyê. Em dixwazin mafê hemwelatîbûnê xurt bikin. Her mirovek li ser axa Sûriyê weke welatiyekî Sûrî bijî, bêyî ferqa nijad, mezheb û etnîkî. Her welatiyekî Sûrî maf û erkê xwe hene weke her welatiyekî li welatên din. Lê em behsa qonaxeke destkeftan dikin û ev qonax dixwaze ku wezaret hebin ku di navbera xwe gelekî kar, guncandin û hevahengî hebû ji bo ku ti valahiyek di warê karê sazî û xizmetguzarî de dernekeve. Ji ber wê nerîn ew bû ku wezaretên hikûmeta înqaz ew wezaret bin ku vê qonaxê bi rê ve bibin ji bo em bikaribin bi erkê vê qonaxê ve rabin. Em behsa saziyên mezin dikin, em behsa Sûriyeyeke tevî milyonan welatiyan dikin ku pêwîstiya xwe bi hevahengî û guncandinê di navbera wezaretên ku dixwazin li ser erdê kar bikin. Her biryarek ji her wezaretekê derkeve bandor û derencamên xwe yên yasayî, aborî, civakî hene. Ji ber wê jî pêwîstî bi guncandin û hevahengiyê heye. Ji bo ku em bi wêneyeke hêjayî ji vê qonaxê derkevin ku nerîneke baş li şoreşa Sûriyê bide û karînên wê yên rêveberî her ji roja yekem ya wergirtina desthilatê ve. منذ اليوم الأول لاستلامها السلطة.